Hecî Ebdulselam, yarîzanê hilbijartiyê Iraqê yariya leş ciwaniyê di her barûdoxekî de berdewam e li ser rahênanên xwe. Ji ber ku erkekê giran li ser milên wî ye. Êk ji nînerên Kurdistanê ye di hilbijartiyê Iraqê de. Em wekî Yarîkerê di lejciwaniyê ku yariya me yariyeke geleka ciyawaz e ji yariyên dî ji ber ku çi dibîtin bi salê xirê em îltîzamata bikeyin heta em bişên biçîne qaremaniyekê. Vêre de divê. Piştî meha dahatî li lîstikgeha nêvdewletiya Şehîd Franso Herîrî li Hewlêrê lîstikeka dosîniyê berheviyan bikin. Lîstikvanê lejciwaniyê û qaremanê nêvdewletî Hecî Ebdulselam me berdewam e ser rahênanên xwe berheviya bû du qaremaniyên nêvdewletî yek li welatê Sûriya meha nihan û yek jî li welatê Hindê meha duwazdan dike. Hecî Ebdulselam, yarîzanê hilbijartiyê Iraqê yariya leş ciwaniyê di her barûdoxekî de berdewam e li ser rahênanên xwe. Ji ber ku erkekê giran li ser milên wî ye. Êk ji nînerên Kurdistanê ye di hilbijartiyê Iraqê de. Em wekî Yarîkerê di lejciwaniyê ku yariya me yariyeke geleka ciyawaz e ji yariyên dî ji ber ku çi dibîtin bi salê xirê em îltîzamata bikeyin heta em bişên biçîne qaremaniyekê. Vêre de divêtin her demekê ez ê amade bim ji ber ku qaremanî pa ev sal e welê hate wekî hekî dibêjin êşa koronayê derketî ku ev qaremaniye sinûrdar kirîn belê li ser hindê re jî Nûke çendîn qaremanî ku yê hatiye pêş înşallah me li ber em pişikdariyê bikeyin. Hecî niket rahênanên çir daye. Ji ber ku du qaremanî li mehên 9 û 12 li pêşiya wî ne. Eger kewdanên peta koronayê baştir lê hatin dê pişikdariyê tê de ket. Ew qaremaniyê ku dê meha nehête kirin ew qaremaniyê li ser hilbijartiyan e anku dê ser hilbijartiyê welata yê nekirin. Mintexebê welata dê nekirin. Ev jî bi rêya hilbijartiyê Iraqê dê pişikdariyê wê qaremaniyê yekem înşallah ku dê tasfiyat hê nekirin li pêşwext berî qaremaniyê tasfiyat hê nekirin. Me ev qaremaniya kî ye serê xwe de înşallah û lê piştî wê jî qaremaniyek dî heye înşallah min bi wê pitir micaliyê hey. Ku dê li heyva duwazdehê te kirin ew jî qaremaniya Mister Olympia li Howat li welatê Hindê. Ez wek Kurdek ku kurê bajarê Dihokê li hilbijartiyê Iraqê de ez bişêm ez nîneretiya xelkê xwe bikim vêrê de înşallah bişên encamekê baş dest xwe vebînê. Hecî Ebdulselam ji dayikbûyê sala 1989 ye, derçûyê Kolîja Perwerda Werzişî ye li Zankoa Duhok. Mezintirîn destkeftiyên wî bi dest xwe veynayn, bûye qaremanê Iraqê û rêza siyê li ser astê kişwerê Asya bi dest xwe veynaye û li sala 2018 li welatê Hindê li ser 194 welatan şiya rêza çarê bi dest xwe vebînît li ser kêşa 80 kîlogram. Ji Duhokê Alan Hisên, Kurdistan 24. Yekemîn lîstika qonaxa yekî ya play-offa Xula Baskê Amerîka Orlando Magicê serkeftin hemberî Milwaukee.